لألمانيا دو برپرسین برین سیخوریا رژیما سوریه bi tometên tawanên eşkencekirina welatiyên Sûriyeyên sivîl ta bimirnê û binpêkirinin dijî mirovatiyê hatin girtin. Çalakvanê Kurd Şepal İbrahîm ku endamê Ofîsa Sûriya ya Rêxistina Amnîstiya Navdewletî ye, duh êvarî dropala xwe ya fermî de belav kir ku hikûmeta Almanyayê Enwer Reslan eqîdê berê Şaxê El-Xetîb di 151 yê sîxoriya rejima Esed li Şamê bi tawanên binpêkirinin dijî mirovatiyê û eşkencekirina welatiyan girt. İbrahîm dazanîn ku du kesên din jî pêre hebûn, ew jî hatin girtin û ev yek cara yekeme li Almanyayê tê encam dan. Herwiha İbrahîm got ku ev gav di daxuyanî ku dadwerî berdewam e, kêfxweşiya xwe daxuyanî û pîrozbahî li hemî qurbaniyên Şaxê Xetîb û malbatên wan kir. Her di vê derbarê de jê derna medyayên navdewletî û herêmî eşkere kirin ku polîsên yekgirtî yên Almanyayê li Berlîn her du berpirsên bereyên sîxoriya rejimê li Şaxê El-Xetîb di 151 eqîdê bi navê Reslan ku di sala 2011 ta 2012 de berpirsê beşê lîkolînan bû di sîxoriya giştiya rejimê de. Berpirsekî din bi navê İyad ku guman li ser heye ku nîzî 2000 kes bi taybet çalakvan işkence kirine û bi kêmayî du kes kuştine. Di heman demê de bi tawanên binpêkirinin dijî mirovatiyê û kuştin û eşkencekirina çalakvan û welatiyan di zindanên rejimê de li devera zirarînatê girtine. Herwiha jê deran serbar kir ku her du berpirsên sîxoriya rejimê di dawiya 2012 de ji Sûriyê derketibûn. Her dem û demekê dîvçûnên dadwerî li payê hin kesayetên girêdayî rejima Sûriyê ku destên wan dikuştin, terorkirin û îşkencekirina welatiyên Sûriyê de bi taybet çalakvan û siyasetmedaran de heye, li hin welatên cîhanî di nav wan de welatên Ewropayê û Almanya tên girtin da ku di dadgehên navdewletî de werin dadgehkirin.